şehîda, dayikê welatparêz, dayikê ku li qada serokatî cî girtin û raştin wê fikrê û wê felsefê îro li nav me dibela dikin. Bi dengê we hemiya ji ber heya Îmralî em silavê germ ji Rêber Apo rê dikin û em dibêjin rojbûna te pîroz be Rêberê min. Em rojbûna wî li çiyayê azad, li girêlayê serê çiya, li girtiyên zindana de, li hemû malbatê welatparêz em pîroz dikin. Ji xwe bi boneya 8 çarê Nîsanê belkî ji 27ê vê mehê de jî, 27ê Adarê de me dest bi çalekiya kiriye di nav re semîner, civîn, çalekiyê ku tensîq bi qada perwerdê re bû. Gelek çalekî hatin çêkirin lê amadema em dibêjin bi wê vê şevhêrkê wê çalekiyê me bi dawî bibin lê em av dawî nabin. Ji ber ku em ê her kes ji me em ê qada bin, em ê ser piya bin, em ê rojbûna Rêber Apo bi hemî dengê we, bi keda we, bi coşa we, bi heyecana we em ê bikin azadiya Rêber Apo. Ji ber ku Rêber Apo 25 sal azadiya xwe girtiye ji bo azadiya gelê bindest, azadiya ê got dildarê azadiyê bû. Ji ber vê yekê jî îro hemî dijmin li Rojavayê Kurdistanê, li her çar parçeyê cîhanê li me dinare. Dibêje ew dayikê ki emrê wan belkî wî 70 sal, ew zarokê ki emrê wan 7 sal nizanin rojbûna wan kengiye. Lê ama rojbûna Rêber Apo îro di dilê her kesî de ye. Di mejiyê her kesî de ye. Dema dibe çarê Nîsanê her kes di nava liv û tevgerê de ye. Hemû rêxistinê me. Ji ber ku rojbûna Rêber Apo rojbûna azadiya gelê bindest bû. Rojbûna Rojhilata Navîn bû. Ew kesê ku nikarîbûn dengê xwe bikiranaya. Belkî di tifaqiyatê Lozanê di ji 50 salê heta roja îro Kurdan nikarîbû serê xwe rakiraya û gelek pêkhatiye dijî Ermen, Çerkez, Êzîd, Xristiyan lê ama bi rojbûna azadiyê re îro her kes dibê mafê me heye, her kes dibê çanda me heye, her kes dibê zimanê me heye. Îro rêveberiya xweser, xweseriya demokratîk li ser fikr û felsefa Rêber Apo îro li vir hatî avakirin. Ji ber vê yekê em jî vê rojbûnê li hemû dayikê hazir, li hemû bavê hazir, kesê ku parçak canê xwe dan vê şoreşê, ê ku zarê xwe rêkirin çiyayê azad, ji bo rajin fikr û felsefê îro parastina her çar parçeyê Kurdistanê û gelê wê bikin. Îro em xêrhatina her kesê îro li vir hazir dikin û li ser sera û ser çava hatinê. Nava navê xweşno navê Kurdistan e. Ji renga rengî geş rengî Gulistan e. Nava navê xweş navê Kurdistan e. Her kesî hemlez dike Rojava dayike her kesî hemlez. Bajarê ku ez halim te digerim ez xerîb im. Min pirsa nekir lê kesî te nas nekir. Min navê welata te mezin got lê kesî te nas nekir. Min kar û xebatê te salê dirêj dirêj kir lê dîsa jî kesî te nas nekir. Min wesfê te da rengê porê te, rengê çavê te û bejna te. Û belê, belê belê penaberê serê kaniyê.